La Akademiya Şehit Siyamandiya Yekeneya Dîsîplîna Leşkerî Dewreya Çaremîn a Benavê Şehit Fîras Kobanê û Tevlîbûna Sû Endamên Dewreyê hate bidawî kirin. Dewreyê 45 rojan berdewam kir. Merasîma bidawî kirina Dewreyê bi toranekî leşkerî ji aliyê endamên Dewreyê ve hate lidarxistin. Paşê fermandarê Yekîtiya Dîsîplîna Leşkerî Şahîn Abdullah diyar kir ku ew ê piştî Dewreyê êdî ev endam xwedî re hekî berpirsyariyê bin. Tizgah xeta gel, xeta serokatî, xeta hevalan ê şehîdan xwedî vê çizgê derkeve. Piştî axaftinê endamên ku tevlî Dewreyê bon soz dan. Endamê binavê Yezên Mûsa got ku em ê piştî Dewreyê dest bi rêxistina bajar û navçeyên xwe bikin. Her wiha Yezên banga xwe li hemû ciwanan kir ku werin xwe di nava dîsîplîna leşkerî de bigirin. Istifadna min nemekine nearife. Bes nehna wan bidna nitla inşallah nmesir û nsîr miraye lilmujtema. Miraye bilindibat, bilaxlaq, bikil şî. Û bana bansah şebab inu yici alindibat alaskerî yimeslu mujtemaan. يمثلوا اللي هن الموقع اللي هن فيه يدافعوا عن أرضهم. وريه بدي لانا نهاتا بداوي كرم.